11 roj in her yek ji Berzan Hisên, rojnamevan di Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS û Cinêd Seyid Mecîd endamê Encûmena Herêmî ya heman partiyê ji aliyê çekdarên PYD'ê li Girkêlekê girtî ne û ta niha deng û basên wan tune ne. Ez wekî çiya, wekî xelat im, Can fida me, can polat im, Ji bo welat can xelat im, Ez im Kurd im, serfiraz im. Her du navborî di pazdehê Tebaxê de li Girkêlegê yê bi ser bi Dêrika Rojavayê Kurdistanê ve hatine girtin. Bê ku tuhmetek arasteyî wan were kirin û bi şêweyekî hovane hatine girtin û binçav kirin. Ji roja ku hatine girtin hejmarek ji aliyên siyasî û rêxistinên mafê mirovan bang li rêveberiya PYD'ê kirine ku wan serbest berdin. Lê ta niha ew bang û daxuyanî û lêdwan paşguh kirine û çarenivîsa wan ne diyar e. Encûmena Nîştimanî ya Kurdî li Sûriyê ENKS'ê di daxuyaniyeke xwe de bi tundî ev kiryar şermezar kir û got ku di çarçoveya siyaseta tirsandina welatiyan û tundkirina rewşa ewlehî li ser gel da ku kes bi tu liv û tevgerekê ranebe tê. Di heman demê de bang li her aliyên navdewletî û rêxistinên mafê mirovan kir ku destêwerdanê bikin û rê li binpêkirin û kiryarên girtina di dermafê welatî û çalakvanan de bigirin. Ji aliyê xwe ve Kombenda Rojnamevanên Sûriyê piştevaniya xwe ji hevkarê xwe re Berzan Hisên da zanîn û banga serbestberdana wî û parastina her rojnamevan û ragihandkaran kir. Her wiha Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriye û Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd serbarî hejmarek ji rêxistinên mafê mirovan di daxuyaniyên cuda de banga rêzê li karê rojnamevanan kirin û serbestberdana wan ji zîndanên PYD'ê kir.